Ev hêjîr in. Ji berê de, ji mêj de ev ev karê me ye. Ji mêj de em vî karî dikin. Fîşkeke me tê te bîra, mesele li wextê me de berî me jî bav û bapîrên me jî ev kar dikirin û hîşke me dîtî em jî vî karî dikin. Em ewidîne ser vî karî, muelimîne ser vî karî hima em jî vî karî dikin. Vica ev hêjîr in. Wextê metelen hêjîr çê dibê, li wextekî çê dibê wextê wê heye. Li meha heşt hêjîr çê dibê, hêjîrê digihê. Heta nekî de meha 10 hêjîr heye bi darê ve. Vica hêjîr jî çê dibê wextê çê bû Çêbûna wê zer dibê û em lext dikin weka van fêkê dîtirê hemûkê mij darê dikin û û hêjîra em tîne malê. Li malê em ratêxin ser dereke bişwîn em ratêxin ew hêjîr neşifê hişk dibê. Wextê hişk bû ji ser Wê derê jî jê digirin û ew dikin û hema başqe dikin datîne mal. Û li mal de jî hema dikine qisim, qisme bi qisim. Qismê hûr heye, ê weset heye, ê dî heye. Hema dikine qisim. Bêje niha em dibêjin ev metela em ê bêjin ev hêjîrê di gewlaz e. Ev gewlaz in. Em van hêjîra dikine gewlaz. Ev ê di gewlazan e. Hineka jê digirin li mal de berî van ê di hûr û wan bi wan jî hemû Kêrî ewa tên hineka dikine serok, em dibêjin serok, hineka dikine êd hêrayî, muamelê didin. Êdî tirê pê ve dikin, êş wan û bin de em dibêjin ê tê heb hebêd hêjîra wan bi elaga wan metele dostek bê, nasek bê tê diyê, tê weke kemiye hêjayî bê tê firoşî, em difiroşin jî bi kêlwa jî bi ber dikevin em difiroşin. Ev şixulê hêjîrê ye. Şixulê hêjîrê. Şixulê hêjîrê gelekî ew e. Şixulê hêjîrê şixulekî muhim e û şixulekî gelekî bijwîn e. Şixulê hêjîrê gelekî bijwîn e. Paqijiyeke weke paqijiya hêjîrê nîne. Niha tê dibînî em vî karî dikin, em vî şixulê ew dikin. Ka destê me çend wesex girtin li nêv hêjîrê de. Çi gava te destê xwe li nêv avê kir, bes a te wisa li avê bikî yanî wekî te pênc miaqima te şoştiye û te Şampê şoştiye wisa hêjîr tiştekî î bijwîn e û hêjîr tiştekî î miqedes e jî. Ev dar, ev jê re dibêjin bêşnevan tu dibînî bêşnevê şûjna gewlaz e. Şûjna gewlaz e. Em vê darek e, em vî darî diçinin û em wisa xweş dikin, paqij dikin û çê dikin û em qule dikin, hilû dikin û dibêjin van şûjnê gewlaz e û vê jî em wiha hêjîr e, em pê ve dikin, em dibêjin şûjnê gewlaz e. Çaxê vê merhelê Nuha vê canekê nuha mav çêkirin, mav kire şûjin, eva temam bû. Ev nuhav temam bû, ev yeke temam e. Vêca ben heye, em ê ben ew kin û van tê re kin û mê kêşin, ev ê bine gewlas, em dikine gewlas. Em ew çaxê eke te ne xiste nêv avê de, eke te hêjîra xwe yê xiste tê de, ew hêjîrê pêve mînê, pêve çelibê wê zeliqê. Vêca lazim e aha te wiha li avê bikî şûjina xwe, biçekê û şil bibê, da wextê heke te Te kêşa benê xwe de xweş çep benda nesekinî. A. Ev şixulê hêjîrê ye. Ben ben lazim e qiyasa wî bê. Hêjîr heke qiyasa hêjîrê egir bê em benê ê stûr tê re dikin û heke hêjîra zirav bê em benê zirav tê re dikin ew jî qiyasa din. A. Piştî em benê dikin em dikinin gewlaz û em vê cenekê datînin hetanekî Yek werê wext naxwe, gelekê wext naxwe. Wext gelek jê re navê. Dora min difiroşin. Berê ne weke nuha bû. Ev berî heke vê ewê wan berê Mûsil bû. Mûsil bû alemê dibirine Mûsil. Vî çayê te dibînî hemû hêjîr bûn. Ev ta nabû. Ev te nabû kêrtê gelek ten ji vî çayî te nêt hêjîrat hatin û ev çayê te dibînî hemû gelek dar tê nebûn xêr darêt hêjîra hemû darêt hêjîra bûn. Darêt hêjîra û hinara û mêwa bûn. Rezêt alemê gelek zeh bûn û gelek ew jê dihat. Mûsil bû, gumirkel Mûsil hebûn, di elwayê li Mûsil hebûn, di elwayê di ximid mezin tê bûn. Ticar ji Belede dihatin. Ji Necefê dihatin, ji Kerbela dihatin, Samira dihatin, ji seranserî Iraqê hemûkê dihatin. Xaseten minteqê cinûbî wan gelekê hêjîrî dikirîn û gewlazî dikirîn. Ticareke dihat carna digotin ticarê beled hatiye min dît ez gehişt mê tê jî bab û ew ê me dibirin. Bes em ne mezin jî bûn em gehiştine taliya wan. Heke birine Mûsilê wan ti carê belede dihat lorî tanîn. Ev loriyên mezin tanîn 300 400 qet'e gewlas ti carekî mezin bû kem yek pêk re dikirî û dibir. A vêca nuha wisa nîne. Ew tişt nemaye. Çend saleka beqalî bû. Barbikî gewlazê me dihatin, hêjîrê me dihatin jî hatanekê ke me difirotin em me gelekê zehmetî pê re dît. Beqalî bû. Minteqa şemalî li minteqa şemalî gewlaz nameşin, li ba wan ew gewlaza nakirin. Ba wan neçûn. Mûsil bû, Mûsil jî nexweş bû. Çend saleke me nedibirine Mûsil û wan û ti carî ji wir jî nedihatinê tê û cemaetên me nedibirin. Bîa wan me gelek zehmetî bi firotina wan ve dîtin. Ne ne xweş bû. Sûkeke wan nebû. Elhemdulillah ev çend sal e hîçke wiha ew bûye ev çend saleke niha rêya xweş e û cemaetên me dibine Mûsil û sûka wan e maşiye û sûka wan niha gelek e baş e û sêra wan e qenc e û gelekê şoxlê wan î baş e. Bawer bike ki vî karî ez bêjme te metelen tiştêke tête bîra min. Hîşkeke min tête bîra ez mesela ez bi xwe min dîtiye ez zaro bûm jî heke em vî karî dikin û ez vî karî dikim. Bes berî me jî ev karî dikirin bav û bapîrên me jî ev karî dikirin. A vêca em jî zaro bûn û em hatin û ber destê wan û heta niha em vî karî dikin em ewidîne ser vî karî. A em ji karê xwe diradîne hemdela û em gelekê kêfa me bi karê me tê. Debara malê eke ez bêjme te debara malê debara malê debara gelek mala ser vî meîşetî nabê. A ez bêjme te ha geleke ser vî meîşetî nabê bes çawa mesela vî meîşetî ê hineka darê wî îmkaniya wî ye kêm e. Îmkaniya hineka kêm e darê wî çîqik in û badî wê kê hinek mal gelek in. Ev ev rezê de ke min dibêjin ev darê hêjîra bûstanê hêjîra ev ji qedîm de ne. Ew bêjme te ba wextê bab û bapîrên me ev rezên me bûn ne ne geleka ji me jî çêkirî ne. Vêca hemdela ew mala du neferi tê de û sê neferi tê de. Hemdela niha bûye 20 nefere 10 nefere ew mal bûye sê çar mal. Pa vêca sê çar maleke te biqesimînî her yekê 10 dari bi dest nakevin. Yekê bi 10 dari reza naeyîşe. Û de'mek jî yeke te rastî bivê. Gelek minedimat hatîne vê derê û geleka hatîne ba me û şoxlê me nêrîne û guhê xwe dayîne vî şoxlî ew bû, gotîne em ê de'ma we kin. Em ê de'mekê ji we re kin, em ê ewekê ji we re kin. Heta roja îro ey minedima û ey hikûmet û ey tişt yekî misadeke me nekiriye. Ketekî misada me nekiriye. Heke niha minedimatina û tiştina misade kiriba, Hema misadine sehel kiribana karîbana misadinê bikin, alemê jî wê çêtir karîba misada xwe bike wan jî wê întacê xwe zêde kiriba, wê tiştekî li xwe ew kiribana, meîşeta kirdê a gelek însanî bi van bûba. Bes vê halê meîşet ewek nîne, demek nîne gelekê meîşet û ewa wan ev zehmet e. Û rê rê niha rêya me yanî gelek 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 zehmetiyê em bi rê ve dibînin. Her carek em dahatin û em hatin, em gelek zehmetê dibînin. Rê hemû axa, hemû toza, hemû kevirên. Tiştek tê nameşê. Ma terempêlê êd êd ew bin terempêleke qenc tê nameşî. Rê gelek bi zehmet e. Em gelek zehmetê bi rê ve dibînin û bi Xwedê ji îmkaniyet xwe dikêm, derfetê xwe dikêm. Yanî me gelek mesref jî lê kiriye. Bar bike em deh duwanzdeh mal in nuha li vê derê. Em duwanzdeh sêzdeh male bîrin. Bahar bike me xwedanê di bîra netê ê dîtirê xelkê dîtirê dirav nedayne. Ev rê me ser hesabê xwe çêkir. Ev rê me ser hesabê xwe çêkir û me me ji kûrka xwe dirav da. Ser hesabê xwe me rê çêkir yekî ewa me nekir. Xweş em li axa xwe de ne û em em vî şixulê xwe ev şixul ji me re şeref e. Hema ev şixul me xwe wiha diye Em bi vî karî min serbilind in. Em ji karê xwe diradî ne. Bes me diviya ê karî be mesel misadeke me kiriba gelekê baş bû ke yekî misada me kiriba me jî kê bîtir misade kiriba. A me jî kê karîba misada yekî bikin. Wextê misada me hatiba kirin me karî misada însanekî bikin. A el wê ew ê çêbûyîn jî alem te dî hemû bi dera de çû bi ewa de çû ev mal ji vê derê da nehatin Û li nefsa vî cihî de man û nefs il weqit li vê derê de man û hetanekî de îro jî danehatin û wê fermanê jî danehatin û ji cihê xwe neçûn bi xêra Xwedê û ha van dara û van reza wan yanî weke tiştekî erdê wan bû, milkê wan bû xwe pêve girtin û gotin. Biryara xwe dan ku em em terka vê derê nadin û terka cihê xwe nadin. A.